Niha di serî de di şexsê şehîd Çîçek, şehîd Îsam de hemî hevalê şehîdiyê bûyera teqilbeqil li bîr tînin û hemû şehîdên tekoşîna azadiyê li bîr tînin û bejna xwe li ber wan tawînin. Niha rastî jî ji ber ku şehîd Îsam endamê vê ragihandinê bû, Careke dî em bijîn bila serê we jî sax be. Şehîd namirin. Bûyera teqilbeqil destpêkê de saetê dozdeh şev dest pê kir sebtê. Ema şehadetê şehîd Îsam û Çaval Çîçek û Ciya Hogir û hemî şehîdî din saetê doyê sibehê de bû. Yanî roja lehdê de bû. Teqilbeqil bi xwe cihekî heta çara lê heye. Li wê derê mewqeekî xedemî ye. Hem meseteyê betrolê ne û meseteyê kehrebê ne. Kehrebê didê wa xetê koçerata aliyê sînor kamil. Êrîşê dewleta Tirk em zaten em ji bo em hemî sivîl bûn. Em ji bo birîndara çûbûn, ji bo şehîda çûbûn. Di qanûnê hemî dinyayê de çaxê bûyer çêdibin, erebê îsafê diçin. Erebe îsafê jî me re hebû. Û sivîl diçin cihê bûyerê ji bo heger birîndarî hebin birîndara rakin, şehadet hebin cenazeta rakin. Û helbeten wê derê wekî gel me hestê xwe anîn ziman. Daxuyaniyek me da ji bo ku ev êrîşê li ser ve merekezê xedemî û ser sivîla bin şermezarkirin. Êrîşê dewleta Tirk ser Rojhilat û Bakurê Sûrî û ser Rojavayê Kurdistanê ji bo va êrîşê em şermezar bikin. Miletekî sivîl di axa xwe de ciyê xwe de rojane di bin qesfa tayarê û lêxistina dewleta Tirk de ye. Ji bo wê jî em li wir kom bûbûn heta ew hebû belkî dewrîke Emrîkî çar erebê wa hebûn bi me re derbasî wir bûn. Me got zaten em sivîl in û erebe îsafê ye û em bi hawarê ve hatine. Ti îşê me mesetê şer nînin yanî heta ku em bêne qesifkirin heta ku êrîş ser serê me de werin. Me daxuyanî dan, piştî me daxuyaniya xwe xilas kir me şermezar kir êrîşê dewleta Tirkî û Kiryarên dewleta Tirk û merakizê xedemî û derbekirina însanê sivîl û astengkirina mesadirê jiyanê, qutkirina mesadirê jiyanê ji bo mirova, ji ber ev mesderê jiyanê ne, hem ji bo xityaran e, ji kehrebe ye, ji bo miletê wir in, ji bo nexweşan e. Me ew şermezar kirine ew êrîş. Me daxuyaniya xwe da îşê deh deqa ribek saet. Êdî me got em ê derkevin, werin. Ê wa dest êrîşê kir. Çar sarûx avêtin. Avêtine cihê ku em lê. Rastî jî yê ku li wir hazir dîtiba yê gotiba qey em cebha şer de ne yan herba elemiyê ye. Rixmî ku em hemî bê sîlah û însanê sivîl in. Kesekî eleqedarê şer jî li wir nîne. Û ne cebhe ye jî, merkezekî xedemî ye. Encamê wê de çar heval birîndar bûn, çar kes birîndar bûn û neh kes şehîd ketin. Beriya wê jî du însan din hatibûn şehîdkirin û birîndarek hebû. Encamê wê de bûn 11 şehîd û şeş birîndar hatin kirin. Şehadetekî êrîşên yanî şehadet ji bo vî miletî rumetek e, belkî giraniyek bû. Hevalên me hemî xwedî malbat bûn, xwedî zarok bûn yanî xwedî aîle bûn. Însanê hîn zarokê wan hewceyî wan e, hîn ji bo malbatê xwe gelek in, ji bo gelê xwe gelek in. Bûne hedef û encamê we êrîşê de şehîd bûn. Dayikim pênc zarokê min jî hene. Sê kurk û du keçikê min jî hene ez dayikek im. Êvarî dor saete 12 kêm deh deqa wa da bû. Dengê di teqêna hat. Yanî bi rastî jî min xwe kiribû nav ciha da ez razim jî. Wextê xewê bû, wextê razanê bû. Dengê di teqêna hat ez rabûm. Ez rabûm min da xwe şibakê me ew hejan, erd hejiha. Rabûm min dey li bakira kurkê xwe min got ka min bigihêne sûkê, ka çi heye ez jî her meyzênim. Ku deng ji ku tê. Ez jî hatime ez anîme sûkê min Şehîd Hisên jî hevalê min. Min dît tirimbêla xwe de ya malê de û. Û kar kê herê. Min qîr kir min Bakiriyê de. Bakir Hisên Hisên. Wela sekinî ez jî rabû gotê çikê? Got xwedê em jî mêl va da meyzê nika çi heya em deng hatiya em jî nizan ku em jî dipirsin. Rabû ez jî pê re siwar bûm. Pê re siwar bûm bêhnekî dayika Hogir jî hat ya şehîd ketî. Ew jî deng kiribû hat. Ew jî hat me re siwar bû. Em bêhnekî bajêr jî geran ma pirsî me got ku diye got wela li Deng ji teqil beqil dîsa cihê kehrebê daye kehreba didê koçerata. Ê koçerata jî di di haris li ber in yan tiştekî dî nîne cihê kehrebê ye. Kehrebe didê mentîqeka Dêrikê bêjinê koçerat. Gola dîsa li wir da ji ber par jî hê salayê neqadayê dîsa li wir da bû dîsa em çûn me şehîd rakirin. Ew heval parçe parçe kirin me parçeya ji wa dane hevdu. Em dîsa çûbûn. Dayika Hogir jî me re hat û anî em çû hatin me got wela em ê çin meyzên vêga birîndar hene şehîd hene em jî herin meyzên ka çi çêbûwa. Em meşîn jî em hinekî bajêr me hê bajêr me derbas nekir jî me dît şehîd Îsa me re gihandê jî pêşiya me yek hamîrayî pê re ew jî me re siwar bû. Ew jî me re siwar bû em me berî xwe da Cihê bûyerê em çûn em herine teqilbeqil û em gihana berojê me dît miletê ku çerata hemû li wê diye ji nava bi bi rastî yanî hemû jî sivîl bûn dayik û bav bûn însanê dilşewitî bû em çûn miletê ku çerata jî gelek li wê dê kom bûbû û em bêhnekî li wir jî ma bi rastî hingî dengê teyara dihat hingî xirxira teyara dihat ser serê wa. Me yanî xwe neda ser bi rastî. Me xwe neda cihê bûyerê. Me zanîbû ên me dê. Ilm dihat ku xwedê tayare digere û keşif jî hebû û tayarê sê tayarê ji vayê mezin jî bûn. Digerihan. Wela bêhnek çûm dît pênc tirbêlê ev tangê Emrîkî ye. Ev tirbêlê way ê digerê dewriya we hat. Ew jî hatibû cihê bûyerê. Xwedê dayika Hogir çû pêşiya we. Gor peya bin anî me got me ya şermezar kir me got me çima yanî her hûn destûrê dine wa hûn zarokê me dikujin hûn li me didin mane hûn nexwe na me de çi dikin çi şixulê we li vê dê heye yanî ke dayik û bav milet me digot me wilo bêjine we. Ewil xwe dan alîkî wilo got wela ê tercemanê hat got wela tirsê dibêje belkî milet di kevra bavêjê me. Me got na em kevra navêjine kesî û me rojekî kevrek navêtî însanekî jî her xelkê te'del me kiriye. Dinyayê te'del me kiriye me te'del dinyayê nekiriye. Elmihûm hatin hatin dayika Hogir çû pêşiya tiliya xwe halo kir got peya bin peya bin em ê yanî me got me ya şermezar kirin em ê bê çima hûn halo dikin û me dikujin têne Hûn têne cihê zarok kuştina me, hûn pê li hûn me dikujin, hûn cinazeyê me re jî dimeşin. Me ku nekir kes paya nebû. Paya nebû wela hatin me rê da berê xwe dane cihê meheta kehrebê. Ya lê dayî. Me jî da pey wa. Me jî da pey wa me got me re na dey nakin bi rastî me nadî. Me jî da pey dewriyê wa. Me kur û nekir. Her ciya hogir ha lo dikê dibêje paya bin, paya bin. Hûnê me kujin jî û û kes paya nedibû. Ê terceman paya bû û û sê xortkê ewrê wilo tirmbêla divegerên û û dibê vege paş de pêş diherin. Ewlo mirawka mirafiqê wa bûn. Diya hogir digot bila mezinê wa paya bê me pê re şexilin em ê daxuyaniyê din me daxuyanek cem tirmbêlê wa jî da û Paya nebûn. Paya nebûn. Em hûma em hatine ber wa. Hê ciya dayika xwe gir jî ber wa ye. Ha ber trimbêla wa ye û û me dît paş li xwe vegerand. Ya hevala em got ku wela rehnike spî çû hewa. Xwe min nedît. Wela rehnike spî min dît ji hewa hat û û xortikê terceman jî wilo haloka îpatekî pê re bû lê meyzan û li me meyzan. Go baz, kurkê terceman go kurmanc bû. Go baz nê li we dê. Hê xeberayê devî da û avê te ma. Avê te ma û me xwe nedît. Ji kevira û hema kevir û her tişt bû qezîfe û hate ma. Me jî wextê herin em ê nav wa de çi me zanîbû ê li me dê. Û ji xwe wa xwe xilas kir baz da Emrîkiya. Baz da em li wê dê hiştin. Em jî bi harekî derekî de bela bûn. Hin hevalê me birîndar bûn, hin ca. Reşa tariya û xumxumata rê li vir didê li vir dê. Hê wilo yeke dî avît. Ew Amerîkî ji xwe bazan çûn yeke dî avêt. Yeke dî avêt rabû min û Şehîd Hisên me xwe avêta newalê. Û min dît Anî gorî hevalê min gotin ku dayika Hogir birîndar bû ku kevirek hat serê ket deve ket û Şehîd Hisên gotî çim tirmbêlê ênim û qena em hatin hêviyayî di kortê de me newalê newalê de me wilo xwe bi deve avêt ez wilo darî wa dikim xelba xelba we hat tirmbêla Ebû Ciwêcî hevalekî me ya însanekî bi emra nevî wî hene. Hat û min dît li tembêlê siwar bûn û li ez reşê wa dibînim. Reşa tariya. Û hal û ser cehdê min jî li xwe bi deva avêtiye wê kordê de û min dît tembêlê ber min de. Şikil ber min de weke berqê çû. Û sed mitrî xwedê dûrî min ket dûrî min neket û avête tembêlê. Min zanîbû yanî neh deh însan tê de bûn şipiya. Wê jî kî bûn ez nizanim. Nizanîbû kî ne. Şev bû tarî bû. Û lê dem hal û serê xwe li dem dîva tirimbêlê daye, agir tirimbêlê dişixulê. Xwedê rabû xtê lê da teyt fetlana xwe diftilê teyara. Fetlana fitilî min xwe avête milê cehdê. Cehda dî ya zift. Min xwe di kortê newalê de berda, newal kûr e. Min xwe tê de avêtim bazan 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 û min da newalê. Û hez her guhê xwe dima teyarê kay vegerê diveger. Teyt dewranê didê xwe û divegerê dîsa lê didê. Xwedê derbas siyal tirimbêla Ebû Ciwêl da û neh hevalê me tê de bûn û ka çend erdê jî bûn. Hinek peya jî ser cehdê çûn ew jî şehîd ketin. Du hevalê me di kortê de jî birîndar bûbûn û ew jî ew ew parçe pekî bûne we. Ya çekî dûr ez bûm. Ji ber ez kortê de hîvya Şehîd Hisên bûm. Û nizanim kî şehîd ketiya, kî maya, kî çûa û ez qehra wa da û li wî awê jî min ber xwe da. Min xwe avête newalê, min xwe newalê ve hewa xist. Min zanîbû yanî ez rixê cehda diçê me'berê ve. Min zanîbû ez wê cehdê ve diçim û min xwe avête rixê cehda dî cih de. Min got hê teyare nehatî û mana wê tirmbêlê agir pê ket ew der ku birine şewq. Û min bazan, bazan, bazan heta min xwe gihande reşê. Û min dîsa xwe avête bi deva ser serê tirmbêla hevalê me yê dişewitê min darî dikir. Û teyare dîsa vegerha. Dîsa çê ez jê rabûmî û tirmbêlê me li wê dê sekinî. Dîsa derbeke dî li wê dê da. Dîsa vegerayeke dî avêt. Pênc derbe hê ez li wê dê avêt. Yanî bi rastî jî min kara şehadeta xwe kirin. Teyare nesekinî heta şeşê sibihê. Û her ez naçim ez hêviya hevalê xwe me, me dibê belkî hevalê min were hinek sax bin. Min di Bakir jî. Bakir heval no, heval no. Ez ê dîsa ez ê bijim hemsê xwe dihê bûyerê dima alîkî tavêt ê avêjî û xuma wa teyara heta sibehê. Û hino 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 herim min ez hino hino diçûm dîsa ez rûniştim xwe tavêta erdê got min dengê dikir min xwe bi deve tavêt. Wextê dûr diketin ez dîsa dimeşîm û her min di Bakira wan wala min digot belkî heval nem birîndar bin hinek sax mabin. Kesî dengê min nekir bi rastî. Yanî heta ez sax im jî ez hevalê xwe ez ne Xwedê ez qet netirsama ez ne mane şev bû tarî bû ez ke dayikek li wa çola mam û hemû çol û çiya bûn kendal bûn tirsa tiştekî nekete dilê min bes qehra hevalê min dilê min de bû. Min digot bes hem ez hevalê xwe bînim hem ez yekî bînim ka kî sax e kî miriye kî çûye. Min kes nedît heta min xwe gihande gundekî. Û her min pişt xwe meyzandiye û her min bakirî hevalê xwe we. Ez gihama gundê min nizanîbû çi gund e jî. Heta min çûm malekî min ez gihama mala ewil min destê xwe li derî da çûma mala we min pirsî gola min beroj e. Yanî ez ji teqilbeqil heta beroj çûm. Sibhê zû ez mam li wê dê betanî min de kirin û ez mam eşyar heta sibî rûniştim. Ez sibî zû çûme ser cehdê min got belkî hevalê min werin. Sêvî hevalê xwe min got me belkî wê ca çi tirimbêla dihat hinek tê de bûn min digot ev Hisên e. Min di ber çavên bi rastî dibû Hisên. Hisên min re bû Hisên de ji min min ne di ber da ji binê jî. Xwedê bû sibe re bû milet hat miletê koçerate hatê Dêrikê hat wan wala wa dera geran got Xwedê hinek birîndar rakirin hinek şehîd wala hevalê min re şehîd kirin yanî ji hemûkê ez ê ez bi wa re çûmî ez vegeram bi rastî.